Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Temaşevanê hêja selama Xweda, rehmet û bereketa Xweda li ser we temama bê. Belê îro careke dîtirê bi bernama Fiqh û Jiyanê li ser ekranê Rehber TV em dîsa li huzûra we ne weke her heftî. Mêvanê min Seydayê Mele Enwer e, Seyda jî hazir e. Ew jî huzûra we de ye. Seyda û bi xêra tên ser çava re hat. Xêra Xwedê li we be, Xwedê ji we razî be ser çav Ser çavê we sax be, Xwedê ji we razî be Seyda, Xwedê xêra we mezin bike. Temaşevanê hêja berî ku em dest bi bernama xwe bikin, ders bi pirsê xwe bikin, bi rastî me ji xwe re xistiye adet weke ku hûn jî dizanin. Mesela Tufanul Aqsa, mesela Xezzeyê, mesela qetlîama li Xezzeyê û li temamê Filistîn vêce bela bûye û ha keza weke ku hûn jî dizanin heta bi îro bi xelqê Lubnan jî ew jî weke Xezzeyê îro her roj şehîda didin û ev fitna hanêkê, ev qetlîama hanêkê bi destê Siyonîsta roj bi roja dîtirê zêdetir dibê, kêm nabê. Ji ber wî qasî em me ji xwe re xistiye prensîp me gotî heta ku ev ewka hanêkê, herba hanêkê, qetlîama hanêkê bidomê, em ê bi her wesîleyî vê mesela hanêkê Bi bîra xelqê xwe bînin, em nahêlin ku ji me were, em nahêlin em mesela hanêkê ji rojevê bikevê, ji bo ku miletê me yê misilman vê hassasiyeta hanêkê winda nekê û bi derdê birayê xwe yê misliman xwedî derd bibê, li vira ev webaleke, mesûliyeteke li ser me hemî ya. Lewra birayê me îro têne qetilkirin, bajarê wa, gundê wana ki têne xirakirin, hemî goçber dibin weke ku hûn jî dibînin. Di vê dirûma hanêkê de ku em va meselê hanêkê pêxeber nedin ev kêmayîkekî mezin e, ev mesûliyeteke. Ji ber wê qasî em di serê bernama xwe de em çend deqeyekî vê mesela hanêkê her wextê ne ziman Seyda ez benî di vê xusûsê de hûn dixwazin çi me re bêjin gelo hûn ê Be dua li va siyonîsta bikin, winê dua ji musulmana re bikin. Win çi tewsiye dikin li xelqê me milletê musluman olarak, millet olarak em hej çi hebin, em çi bikin, em çi nekin. Çend deqeyekî em dixwazin kewnê çi me re bêjin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ma'lum mesela Gazze, mesela Kudüs'e, mesela Filistin, meselekî ilahiye, meselekî Rabbaniye, meselekî Kur'aniye. Di Kur'anî Kerîm de di sûretê Beqere de di cizûkî sax Xwedê Teala behsa Îsraîliya û zilma Îsraîliya û tiştê ku li qarşî Xweda kirine, li qarşî pêxembera kirine, pêxemberê Xweda şehîd kirine, Hezretî Yehya şehîd kirine, Hezretî Zekeriya şehîd kirine, Hezretî Eş'iya şehîd kirine. Li ba wan dibêjin me Hezretî Îsa kuştiye. Kiriye ana Îsewî bêxîretiya xwe xaçê Hezretî Îsa dikin stiyê xwe û en yardimiya pir jî ew yardimiya Yehûdiya dikin. Di sûretê Alî Îmran de, di sûretê Esra de, di sûretê mesela Quranê de van sûretê mezin de teva de Xwedê Teala Behsa Îsraîliya dike. Di ayetkî de mesela Xweda Eze ve Celle dibê Bel qeset qulûbûkum. Behsa wan dike dibê qelbê we hişk bû hiye kel hicaretî ew eşeddu qesweten. Qelbê we wek kevir e ya ji kevir jî hê hişktir e. Binêre ku qelbê ku Xwedê Teala dibê wek kevir e ji kevir hişktir e, binêre van sebiya van 40,000, 41,000 însan hatine kuştin, nêzî 20 hezarî jê sebî ne, îca sebî. Bi kuştinkî wisa, bi wehşetkî wisa, bi terorîstkî wisa tên kuştin û dilê wan naşewite, demek Xwedê Teala gotiye, Qelbê we wek kevir e, hêj kevir jî hişktir e. Rast e Xwedê Teala. Di temaşevanê me li ser telefonê ne em telefonê wa hildin û dîsa xeberê xwe temam bikin inşallah Teala. Belê gelê temaşevanê hêja. Ji Stenbolê temaşevanekî me ser xetê ye. Alo. Dengê televizyona xwe kêm bikin, dengê televizyona xwe heta hûn karibin kêm bikin û bi telefonê bi me re xeber demê çêtir je fêm bikin inşallah. Kerem kin. Alo, dengê telefon dengê televizyona xwe kêm bikin û bi telefonê bi me re xeber bidin inşallah hûn ê çêtir ji me fêm bikin. Alo İstanbul. Belê, temaşevanekî me yê dîtirê ji Diyarbekir li ser telefonê ye. Alo. Alo, selam aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Êvara we bi xêr Seyda. Xwedê xêrê bide we, êvara we jî bi xêr bê. Ser çava bi xêr hatin, kerem kin. Ez destê we ê Seyda, ez destê we ra dibisim. Estağfirullah, Xwedê ji we razî be. Xwedayê Teala we ji serê me kêm neke, înşallah Xwedayê Teala dereca we daha zêde ke. Xwedê ji we razî be. Pirsa me ev e Seyda. Belê kerem kin. Min got avan rojanê berê taziyekî me hebû. Rehma Xwedê lê bê. Seydakî li taziyê got nanê taziyê heram e. Belê. Û tartişmekî lê ser vebû. Îcar ji bo wiya min got em ji Seyda pirs kin bira me şiyar ke. Belê Ji bo înşallah. wiya bû min hûn behs kirin. Tamam. Ser çava me ji Seyda bipirsin înşallah. Pirsê we başqa hene? Na başqa tune ne destê we ra Peki, dibisim. Xwedê estağfurullah. rehetiyê bide. Selamu aleykum ve rahmetullahi Ve ve aleykum berekatuhu. selam. Xwedê rehetiyê bide we. Şeva bimênê xweş. Ehlen ve sehlen. Belê ez xulam we xwest behsa ew kê dikin eger ku em tem çekê Di ayetkî de ayetkî dinê de Xuda Eze ve Celle dibê ve îz teezzena rabbuke leyeb'asenna aleyhim ila yevmil qiyameti men yesumuhum su'el azab. Wexta ku Rebbê te îlan kiriye Xweda bi pêxemberê xwe re xîtab dike. Tu bîra xwe bîne wexta ku Rebbê te îlan kiriye ku leyeb'esenne aleyhim. Ew ê bişîne ser Yehûdiya men yesûmûhum sû'el ezab. Men hinkî însanê ku ê wan bidin zewqkirin en ezabê pîs îla yewmîl qiyametî. Bi tûn mufessir dibêjin yewmîl qiyametî bi ummeta Pêxember e. Ew vê ummetê wê ezabî bide wan, Înne rabbeke leserî'ul hîsab ve înnehu legefûrun rehîm. Xweda hîsabî wî ecele ye. Yanî ana em întîzara ku Xweda bi ecele yanî ev cezayê Yehûdiya ku vê zulma wan ewa li qarşî dinyayê, li qarşî bi tûnî însaniyetê Ku te bi çavê xwe bi wasîta televîzyona dibînin, zulmkî ewa hê natiye dîtin dinyayê de. Wî wextî em bêjin be ya Rebbî tu va we'dê xwe zûka bi cî bînê ku em bi çavê xwe bibînin. Em ji Xweda dua bikin, binê di ayetkî de jî Xweda dibê, Feiza caa we'dul axireti liyesû'û wucûhekum ve liyedxulul mescide kema dexelûhe ewwele merretin ve liyutebbirû ma alew tedbîra. Seyda telefonekî me heye ez efa xwe dixwazim telefonekî me heye ji Stenbolê. Alo. Dengê televizyona xwe kêm kin Stenbolê dengê televizyona xwe kêm bikin û bi me re xeber bidin inşallah. Alo. Kerem kin. Selamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin. Êvara we bi xêr be. Xwedê xêrê bide we, êvara we jî bi xêr bê ser çava ehlen we sehlen. Kerem kin. Mele Enwer selama min ji we re heyî. Xwedê ji we razî be aleykum selam ve rahmetullah. Du heft pirsê me yê Seyda dipirsim. Kerem kin. A yekê alimê me divênê merû wexta çû secdê bise secdê de divê en nêzîkiya Xwedê Teala mere re bi secdê ye. Ê pekî merû di ser divê dua bike, merû dua bi yanî a bi dev bike yan di qelbê xwe de bîne. Mirov secdê de yanî zikrê ku di secdê de mirov eşkere bêjî an bi qelbê xwe. Yanî merû çû secdê divê ji en bi Xweda de wê çawa secdê însan nêzîk e. Tamam. Divê dua bike, dua merû bi devê xwe bike yan bi qelbê xwe. Tamam. Tamam em ê seyda pirsin. A dudya, a dudya, a dudya jî ez bipirsim. Mesela însanekî merû bişîne umrê, zikata xwe merû bide wî însanî bişîne umrê pê zikat çûna xwe diwî yan nabe? Tamam em ê wê jî seyda pirsin înşallah. Tamam haydi Xwedê Şeva rahatê bimîne bide û xweş. emanetê Xwedê be. Ser çava bi xêr û selamet bin û cemaetê Xwedê bin xêr û selamet bin. Belê Seyda eger ku ev mesela Xezzeyê ku ew kî bikin em derbasî pirsê xwe bin. Yani mesela Xweda dibê فإذا جاء وعد الآخرة ليسوء وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا وقتا ku cara paşîn were û ji bo xatirê ku van îbadê me yê ûlû be'sîn şedîd riyê we reş bikin û weliyedxulul mescide ku ê bikevin camiya Qudsê weliyutebbiru ma elew tetbîra 40 serê hakim werin ew ê tevî îmha bikin. Em vî tiştî beklemîş dikin ji rehmeta Xweda ku Rebbê alemê wan misilmanê ûlû be'sî şedîd misaletî ser Yehûdiya bike û wan tev îmha bike, wan tev yox bike. Em întîzara vê rojê dikin, Xwedê Teala vê rojê bîne. Amîn ya Rabbî. Amîn ya Rabbî. Kêlîkî berî kêlîkî ya Rabbî tu qebûl bike ve duayê hanêkê û dilê me jî keyfxweş bike bi zafera birayê me yê misilman û bi hezîmeta va siyonîstê hanêkê înşallah. Seyda ji Diyarbekir temaşevanê me ku pirs kiribû dibêje dibê ev nanê taziyê hinek dibê heram e çawa ye hûn çi dibêjin helal e heram e? Taziyê ekser heram e. Belê. Wellahî xwe yê taziyê mesela pir zengîn in jî ji min re şikayet kirine û de 60 hezarê min mesela 60 milyonê min 70 milyonê min çendê min çi ye û ez mecbûr bûme. Yani mesela Di taziyê de esasen ev taziye evî, ev çadir qurmîşkirin tune. Taziye evî xwe yê taziyê tê herî dikana wî herî tewî li kurdî serê te sax be, Xwedê rehma xwe li miriyê te ke tê serê wî taziye wî bikî. Îca ana kirine taziye evî û îcarê ji carkî jî zêdetir meriv çûne taziyê mekrûh e. Îca yê carkî û du car û sê car û çar car û millet here û wextê yê me ku Seyda yalnız ev mesela xwarinê te dî tiştekî wisa jî hinek dikin. Hani ji bo ku jevorê veqetandin. Mesela em bêjin xwediyê hevdû eqreba aile mesela mezin nav hev de qerarekî distênin. Dibê teziya kî çêbû em hemî em ê alîkariyê çêbikin ji bo ku xwarina mesela mesrefa teziyê em bêjin. Yani ku em bêjin ew mesref ne ji xwediyê teziyê bê, xwedî di nav hev de bi îrada xwe tiştekî wisa bikin. Ew xwarina wa jî weke Ana ku îrada xwe bi kêfa xwe bidin ew jî mesela belkî yanî heramî rabe rakîn wellahî ji wan ji min re şîkayet kirine gotiye ez û ez bi tenê dixebitim û mesela bêşa min eynîm danîne û ê ku heye di mala wî de çar pênc heb xebitin bêşa wan jî xeydana ve yek danîne ew jî xwe dixeydîne. Ya baş ew e ku neyê. Yani iya baş ew e ku nanê taziyê neyê danî. Belê. Mesela ê ku mêvanê ji derva tên mesela mecbûriye ji xwe ne li ciyê taziyê herin cîkî din ê yêmekê wan bidin wan. Yani yêmekê taziyê wellahî ji min re yekî ji Erxenê telefon dikir Digot du çêlekê min hebûn, her du çêleka min pê îdara xwe dikir. Min wan didot tazikî min çêbiye, min yekî şer jê kiriye, yekî din çêbiye, min wê jî şer jê kiriye û şîkayet dikir digot heyra ez hêvî û reca dikim nanê taziyê bira rabe. Îca tavî mesela Hinkî hene zengîn in, belkî kêfa xwe didin. Lê bilê dîsa jî ê dibê adet ê ku feqîr in jî mecbûr din. Gava adet ra nebê ew jî mecbûr ew dî jî didin. Wehasiliya baş ew ku newê dan meresêda. Temaşevanê me dî ku Stenbolê geriyabû dibê di halê secdê de dua kirin gelo bi dev em madem em en nêzîkê Xwedê ne Bi dev em duayê xwe bikin an em bi zimanê xwe bikin falan kîjan xêrtir e? Ana pêxemberê me dibê eqrebu ma yekunul ebdu ilallahi ve huve sacidun. En zamanê ku ebd nêzî Xweda ye di halê secdê de ye. Pêxemberê me dibê fed'ullahe fî feqemînin en yuqbele minkum. Hûn di secdê de dua ji Xweda bikin layiq e ku ji we qebûl be. Ku bi erebî zanibin bira bi devê xwe bi zimanê xwe bêjin. Erebî nizanibin bira bi qelbê xwe dua bikin. Yanî mesela. Di limêjê de ji xeynî erebî meriv nikare Min ê xeber bide. gotibana seyda mesela dua bike bi zimanê Kurdî veya Zimanê wextê yekî bê zimanê xwe neleqîne di qelbê xwe de kare bi kurmancî bi tirkî bike. Ya bi erebî bike ya xwe bila bi qelbê xwe bike. Bi qelbê xwe bike. Belê seyda. Li ser xetê mêvanekî me heye Stenbolê. Alo. Dengê televizyona xwe hûn kêm bikin û bi me re bi telefonê xeber bidin înşallah em ê çêtir ji hevdu îstîfade bikin. Xêra xwe dengê televizyona xwe kêm bikin. Alo. Alo. Kerem kin serçava. Seyda merhaba. Ehlen ve sehlen merhaba ji we re. Xwedê ji we razî bê. Xwedê ji we razî bê bi xêr hatin kerem kin. Xwedî mam bide te Seyda Xwedê ji te Seyda ez Îstenbolê aramîş dikim ez xwe jî xelkê Mûşê me navê min Mehmûd ez ê sewalekî te bikim. Alo. Kerem kin em li we guhdarî dikin. Pirsa xwe bikin. Belê belê Seyda xêra te be mewlûd dayîn helal e yan heram e mewlûd? Ka em ê Seyda pirsin. E belê xêra te be. Tamam. Başka pirsê we hene? Başka jî ji me re dua bikin, çolû çoçkê me re dua bikin. Xwedayê Teala wa salih bike zarokê we û temamê misilmanan salih bike înşallah Teala û xêr û xweşî be. Şeva bimênê bi xêrê be înşallah bi xweşî be ehlen we sehlen. Seyda ji ev Stenbolê ê ku pirsa wî ye di dua dibêje ku mesela mirov zikata xwe bide yekî pê herê umrê Ma çê dibê? Wela umre ku umra sünnet be çê nabe. Umra ferz be, heca ferz be, meriv zekata xwe bide yekî ku nikaribe here, meriv bidê çê dibe. Ê meselesê de yekî feqîr e, zekat lê diçê. Mirov jî zekata xwe dayê de, ew jî bi wê zekatê çû umrê. Çû indiye meriv dêkê ku ji bo ji xwe re bike nefeqe, pê here umrê, kare here umrê. Belê sêda. Dîsa ji Stenbolê vî temaşevanê me dibê ma mevlûd dan çawa ye mevlûd xwendin ji te re bêjim. Ana Hinek jê dibê mevlûd bid'a ye û falan. Mewlûd zemanê pêxember de tune bîye. Sed sal dû pêxember de mewlûd derketiye. Yani wîlayeta pêxember û Omer qutlamîş bike û keyf bike tişkî baş e. Lakîn yêmek danîn Yemek dayîn mesela yê ew xornak meriv de ew bi xêr e. Mewlûd xwendin ne sunnet e yanî. Mirov pê gunehkar dibe qeysê de? Na, gunehkarî tune. Yani mesela bûye wesîlê te dî îro ji xwe miletê me ji xwe zaten ji hev dûr bûye. Ustad Bediüzzaman dibê en asl tê de medhê pêxember tê kirin. Mesela wesfê pêxember tê kirin. Yani di vir de li ser mewlûdê Zeman de di li Hindistanê milyonkî însan top dibûn ji bo mewlûda pêxember. Heta li bi tûnî dewletê Îslamê Siûdî Erebistan ku ana li qarşî wî tiştiye li wê bi xwe jî milet top dibûn di meha wîlayeta pêxember de meha Rebîulewelê de mewlûd xwendin û yêmeka din hebû, îşar din hebû. Mesela Li Hindistanê en topluma misilmana mezin Hindistanê bû. Li wê derê milyonkî însan top dibûn û mehekî bi tûn cîwara xorin û vexorinê wan dan wan. Yanî tişkî baş e ku mesela nebe adet, nebe cergebez, nebe leyştik sebebê fitnê belê îxtîlatê. Seyda ser telefonê temaşevanekî me hem telefonê hêldin ji Stenbolê bi xêr hatin kerem kin. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda vêga îro di vê durumê de ku Îsraîl li Filistîn dixe yanî ev hinek tur düzenlemiş dikin ji bo Umrê ji bo ku tev havra her ne umrê. Ev perê ku çine umrê acaba yanî umra wan qebûl dibe ya nabe Seyda ez dixwazim vî bipirsim yanî ev ülkeyê ereba tev vî perê dişînin ji Amerîka û ji Îsraîl re acaba ev umra wan qebûl dibe nabe Seyda ez dixwazim vî bipirsim. Belê em ê ji Seyda pirsim. Başka pirsê we hene? Na, Xwedê û Pêxember ji te re. Serçava bi xêr û silamet bin, emantê Xwedê bin înşeallahu teala. Ji Mûşê jî temaşevanekî me ser telefonê. Alo. Alo, Mûşê. Alo. Kerem kin. Xwedê ji we razî bê, bi xêr hatin. Seyda pirsa min ez Şafiî me jin û mêr ku destê wa li hevê bikevê destmêja wa dişkê? Li gor Şafiîya? Erê. Em ê ji Seyda pirsim. Başka pirsê we hene? Zaf teşekkür dikim. Xwedayê Teala ji we razî bî. Ser çava bi xêr û selamet emanetê Xwedê bin. Belê Seyda. Seyda te dî mesela mevlûdê min hinekî dixwazin toparlamiş bikin. Vêga îro mesela mevlûd te dî bîranîna wîladeta pêxembera û bi vê munasebeta hanêkê salawat têne dan, dua têne kirin. Yani di wê middetî de manewiyatek di nav miletê de bela dibî. İnsan bi vê munasebetê heyata pêxember dixwînin û gelek tiştê bi vî şeklî bi xêr. Ji ber wê qasî zaten ev miletê hanêkê îro ji jev dûr bûne. Yani cihê ku nesîhet lê werine kirin, wesîlê ku bine sebebê nesîhetê û bîranîna Xweda, pêxemberê Xweda zehf kêm bûne. Yani hînga ku bi vê munasebetê tiştek werê kirin, baqî zerareke wê nake heye? Ma zirar tune kar jî heye, lakîn ku nebe sebebê le'b û leystikê û mesela lehwê. Mesela çiqa bibe sebebê bîranîna pêxember, heyata pêxember bê gotin û mesela heyata sehabiya bê gotin, ev ya qenc e. Yani en az Es-sebebu kel-failî sebeb wek failê ye. Mesela ed-dalu alel-xeyrî ke-failî. Ê ku delaleta însan bike ser xêrê be hawêk failî wî be. Mesela bi xêr çêdibe. Lakîn mesela ku nebe adet, nebe ew mesela baş dibe yani. Seyda ji Stenbolê temaşevanê me pirsî bû, didît bi îro halê Xezzeyê û ez ji te re bêjim Lubnanê û Filistîn bi temamî li ber çavê me ye. Feqet tevlî vê qasî jî hala jî xelk tura çê dikin ji bo çûna umrê yanî ev umre qebûl dibê yanî Aslında ku bo bijî bêdivî halê hanêkê de miro çi bikê baş e? Miroyî pirey bidê va musulmana baş e an miro pê herê umre. Feqet ew dibê ma umre qebûl dibê. Hûn çi dibêjin ez? Ana Yusuf Qeredawî dibê yardimiya bal Xezzayê va, bal Qudsê va, bal Filistîn va ferz e. Çûna umrê sunnet e. Mesela heta ferz hebe meriv nikare sunnetê bike. Wellahî ana ana hec ne ferz e li ser însana. Ana wî pereyî bişînin Qudsê, mesela bi xêrtir e ku herin hecê. Di wextê hecê de mesela kitabê şerîetê dibên, mesela av bi 5 kaxde, derxin 10 kaxda hec ser te radibe. Tişkî mesela heqê teyarê 3 milyon e, çin umrê bi 3 milyon e, wextê hecê de 30-40 milyon e. Ev yek wextêk zêde pere ji însana bistînin, ew pere, ew hec ji ferziyet radibe. Ana pir tiştêk bûne sebebêk ferziyeta hecê rabûne. Îcarêk sunnetiya umrê ji xwe umre wî perey bişînin Xezzayê, bişînin Filistînê ku xaya wan xêr be, xaya wan sewab be, wellahîn xêra wan belkî sedqat be ji xêra wê umrê. Ama em dîsa jî dikarin bêjin bê wela umrayê qebûl nabê. Em nikarin bêjin tabî indî Xwedê qebûl dike nake. Lakîn binê re ana êk çin umrê êk çin hecê di Beytullahê de nikarin ji Filistîna diakî bikin. Wî wextê em tewsiye li wa bikin ez xulam bêjin bê vî perê ku nikarin bidina Xezzeyê peyre gava wextekî ferehî de û dikarin dîsa hene umrê ku Xwedê carê sax dabî. Îcarê mesela tu dibê qey ana diha millet teşwîqa umrê û bi qefla û diçin û û me Sera Qurişkî jî belkî nasîne. Telefonekî me heye ji Manîsa. Alo. Alo Manîsa. Alo. Kerem kin. Aleyküm selam. Serçave hele ve sehlen şeva xweş. Dengê televizyona xwe dengê televizyona xwe kêm kin û bi telefonê me re xeber inşallah. Benim telefonun sesi yok. Alo. Em dengê we dikin kerem kin. Ben pirsiyek me min ê bipirsiya de. Kerem kin. Ev li mêja xwe dibê. Li mêja xwe dibê wextê dibê çarket ferza mêja hazir. Belê. Miletê me dîs ferza hazir pê mele tabî mele dibe. Ev ya hinek dibê nabe hinek mele dibê nabe hinek dibê dibe. Dil mêja xwe dibê de. Ev mêja xwe dibê piştî mêja xwe dibê çarket ferza hazir diyo hinek dibê gere mere bike hinek dibê gerek nake. Belê. Em ê seyda pirsin. Başka pirsê we hene? Başka yok. Xwedê ji we razî be. Şeva bênê xweş, şeva bênê xweş ser çava emanetê Xwedê bên ehlen ve sehlen. Ji Diyarbekir jî telefonekî me hebû li ser xetê. Alo. Êvar xêr. Xwedê ji we razî be, Xwedê xêrê bide we, kerem kin. Diya min rehmet kiriye. Rehma Xwedê lê be înşallah. Înşallah. Şimdi êvara înê ez jêr serê xwarinê derxînim, ez tişta derxînim, digê rihê wê, digê yanê xêr û barek ji wêr dihere. Em ê ji Seyda pirsin çê bû? Ka em ji Seyda pirsin. Tamam. Tamam. Şeva menê xweş, ser çava hele we sehle. Seyda ev xwişka me pirsî bû gotibû em Şafiî ne. Destmêja Şafiî ya jin û mêr ji hevdû dişkê an naşkê? Ana destmêja mezhebê Îmamê Şafiî de mutlaq dibê destê mêr pîrekê ve yê pîrekê mêr ve destmêj dişkê. Lakîn Wehbe Suheylî alimê esrê ye, Şafiî ye, kîtaba ku çêkiriye. Mesela kîtabkî wisa serriyê erdê tune dibê ku bê şehwet ve destmêj naşkê. Bê şehwet destê mêr pîrekê ve pîrekê mêr bibe destmêj naşkê. Bel. Ama İmam Şafii gotiye dişkê fakat Wehbe Suheylî gotiye naşkê. Şafii jî İmamê Şafii dibê ku mizanibiya Pêxember divê pîrekê xwe maçî dikir û li mêj dikir. Min zanibûye ew hedîs sehîh e, min nedigot ez mêja pîreka dişkê. Û ew hedîsê hedîsê ulemayê hedîsê dibên sehîh e. Belê Seyda. Seyda ev peyl meja nîvro re. Peyl meja xutbê re, meja nîvro tê kirin. Hinek dikin, hinek nakin. Pirsa vê nake dike temaşevanê me dibê ka em ro bikê baş e, em ro nekê baş e, ferza hazir. Hûn çi dibêjin? Ana li mêja xutbê mesela li mêja nîvro di piştî cum'ê de 200 sal, 250 sal, 300 sal dû pêxember de hinkî alimê mezhebê Îmamê Şafî, Henîfî, Henbelî, Malikî gotine pêxember li cîkî li mêj dikir Em li çend ciya li mêj dikin, li mêja kîja ewilî li mêj bike li mêja wî qebûl e, ê dinê qebûl nabin. Alimê dinê dibên mesela îro li Îstanbulê, li Diyarbekir, li Urfayê mesela li tûnî însan dikarin bên li cî li mêj bikin. Li mêj li mêja cum'ê qebûl e welew li çend ciya bêr kirin û mesela Xweda dibê ma ceale aleykum fî dînî mîn herecî. Xwedê Teala di dîn de herecê nedaye serê we. Ne lazim e ê filan serê şer werin vila serê şer û ji xwe cî jî tune. Îcarê ji ber wî haway mesela li mêja cum'ê es-seh ew e ku di dû li mêja nîvro dû li mêja cum'ê de tune. Hinka gotiye heye lakîn mesela hinkî ana tenê tên di rik'a li mêja cum'ê dikin û selam din xir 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 camiyê dertên. Ma li mêja cum'ê roja cum'ê pêxemberê me dibê el cum'etu îdul mu'minîn. El cum'etu heccul fuqara. Cum'a hecca feqîra ye. Di cum'ê de en duayê meqbûl roja cum'ê ne. Ji xwe sinetê xwe bikin, ji xwe re dua bikin, destê xwe bilind bikin, hingî destê bal Xweda re wa bikin, dua bikin. Selam didin û xir xir camiyê dertên, ew nexweş e. Wî wextê îro ê ku dikin jî hene, ê ku dibê nakin jî hene, kî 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 teqlîd bike, keyfa xwe ye, nefsa ser. Lakîn mesela nekirin ez bi xwe nakim. Qenaata we belê sela. Li ser telefonê ji Erzurumê mêvanekî me heye. Alo. Alo, selamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Roja te bixêr be, şeva te bixêr be. Xwedê ji we razî be, şeva we jî bixêr be, ser çava. Ez sorî kî seyda pirsim ez xulam. Kerem kin, kerem kin ser çava. Ewa îsqata ku anha kirine adet mêrik li mêj kiriye jî li mêjî wî qeza yanê li mêjî wî tunin jî tînin tênê emrê wî say dikin û 15 sala jê derdixin û dibê min da te te da min min da te te qebûl kir şû bû. Belê. Eva hinek hedîs e, hinek ulema jî derke yanî melayê vî zemanê hinek hedîs tînin tênê û hedîsê ku dikin delîl em wana jî gelek araştirmiş kir divê Mesela la yuselli ehadun an ehadin ve la yesumu ehadun an ehadin velakin yut'imu anhu. Li kulli yevmin muddun. Belê. Ewa hedîs li kulli yevmin muddun xwe dide ber limê dide ber rojiyê. Yani limê ji tême kes peş kesî re nayê kir nikare bike. Pêş ev da. Kefar bi kevaretê limêjê ji tune çimkî di herbê de daîma min Xwedê Teala limêjê de rusxet çê nekiriye. Belê. Çiqas însan nexweş be bi angorê duruma wê li pê rûnişkandî ve zelandî bi îşaret limêj bike eva alema îslamê ji ayetî kerîme derxistine. Di kevaretê limêjê di di Quranê de tune. Belê. Kevaretê rojî heye yê yemînê. Wen em li we ew kî dikin. Pirsa we di vir de hûn dixwazin hûn çi seyda pirsin? İslamê, müştehîdê İslamê eva pir qebûl nekirine. Wen alo. Û vê di esra me de jî dewam dike. Alo. Hûn dengê min dikin? Êvara we bixêr be. Hûn dixwazin hûn çi vê tiştê hanêkê ji seyda pirsin yanî ev îsqat heye tune ye hûn vê dixwazin ji seyda pirsin? Tamam. Ka em ê ji seyda pirsin. Em ê ji seyda pirsin. Îsqata limêjê tamam. Em ê ji seyda pirsin inşallah. Tamam ser çava. Başka pirsê we hene? Tamam. Dîsa ji ji Hanî ji Xanî Diyarbekir temaşevanekî me li ser xetê ye. Alo. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seydam destê te û seydayê mala em razî. Estağfirullah Xwedê ji we razî be inşallah. Kerem kir. Seydam soriya min viya bû ana em ji bonîkî gundî ne. Û pîrekê me ji me pirtir dixebite. Îca ev Gaze bo, Afxanîstan bo, Lubnan bo. Va pîrekê me em dawara xwe dî dike ji xwe rûne dike bê mêrê xwe viya nikarê vî perey bi wan re yardim bika viya caîz e ne caîz e Seyda? Yanî min pirsa we baş fêm nekir. Hûn dibê pîrekê me dişuxulin em keda we bişîne Efxanîstan vî şeklê we got. Min xelet fêm kir. Ew ji re dişeyînê mesela bê xebera min dişeyînê. Ez fêm dikim. Ha bê xebera we em bêjin yax difiroşê we ya xwe ta tiştê dî difiroşê û wî pereyê dişiyêne bi xêra xwe didê vir de wir de. Ê pîrek xêra xwe dişeyînê û bê dilê min zî nine hinkî dêjin na ev ya bê xibera mêriya nabo tiştî were heye Seyda. Ka em ê ji Seyda bipirsin. Xweda ji we razî bo emanetê Xweda Ser çavê min ser çavê me ehlen we sehlen. Destê we ramî. Xwedê ji we razî be înşallah. Seyda ev temaşevanekî me gotibû diya wefat kiriya û êvara îna ez dixwazim mesela şîva miriya dibêjin. Didin we xwe te xêra dikin. Ji bo vê nakê. Şîva miriya ku meriv bike adet êvara îniyê sê ro e wî heft ro e wî sale wexta wî ew ne caiz e. Lakîn ji xwe re rokî bide xêra wî bide tişkî nabe. Yani şertê ku nexê adet. Nekin adet mesela dibê sê rojiya miriye. We 40 rojiya wan e. 40 rojiya wî ye sal gerda wî ye ev yanê bîd'e ye. Yani mesela xêr jê nayê ku meriv bike. Ama çi wextî ji bo miriyê xwe xêra bike. Ji bo miriyê xêra bike xêr digihîje. Belê Seyda. Ji Erzurumê dîsa mêvanê me ku pirsî bû ev îsqata li bêjî gotibû Seyda çi dibêjî tedî ew Ana îsqat îsqat îsqata rojiyê heye. Heta îsqata rojiyê jî ku rojî li yekî be û Mesela negirtibe kefaretê rojiya wî gere bê dayîn. Heta mesela rojiya Remezanê Hezretî Ayşe, Hezretî Ebas dibê rojiya Remezanê jî mesela li yekî be kefaretê wê nayê danîn. Rojiya seyê Remezanê rojiya ku kefaretê wê tê dayîn ya ku meriv kare ji ber miriyê xwe rojî bigire rojiya nezir e. Mesela kefaretê li mêjê tune. Yekî li mêj bike jî belkî Xwedê Teala qebûl bike belkî yanê. Kefaretê rojiyê jî rojî mesela pêxember pîrekî tê ba pêxember dibê ya Resûla diya min mir rojî serê wî ji rojî berê va bigirim dibê bigire. Lakîn İbn Abbas Hazreti Ayşe dibin ew rojiya nezir biye ne rojiya Remezanê biye. Rojiya Remezanê Û li mêj evanane gere her kes berî xwe va bike. Îcarê ji ber wî haway mesela îcarê mêrik dimire mesela umrî heftê sal e. Ne li mêja wî qeza heye, ne rojiya wî qeza heye û sineta jî kiriye û sinetê rojî kiriye û tîne îsqata wî 60 salî 70 salî didin tişkî ewa tune. Belê seyda Xwedê ji we razî bê. Ji Entabê temaşevanekî me ser telefonê. Alo. Alo hayırlı akşamlar hocam. Hayırlı akşamlar Allah razı olsun. Sizden de hocam. Hocam size bir sorum olacaktı. Buyurun dinliyoruz. Şey, hocam şimdi e, dinimizde e, yani şeymiş ço erkek çocuğu 15 yaşına girdikten sonra Evet. yani baba onu evde kovup da bir şey vermeyebilirmiş. Bir de şeydir çocuk diyelim ki ne 7 yaşından beri 10 yaşından beri babanın yanında çalışmışsa 30-20 yaşlarına gelmişse şimdi bu baba yani buna bunu evlendirip de yani buna sahip çıkması zorunda değil mi hocam? Acı bir şey açıklama getirirseniz. Bir Seyda'ya soralım inşallah. He, İnşallah hocam hadi iyi akşamlar. İyi akşamlar. Allah rahatlık versin. Selametle inşallah. Ji Diyarbekir li ser telefonê mêvanekî me heye. Alo. Alo hocam vero bixêr. Xwedê xêrê bidê we rehmet li dê û bavê we kerem bike. Hocam sewal min ji war heye ji bo re ji ber îsqata miriya. Belê. Ana xoce me Seydayê me li Enwer got ema cenaze li îsqatê cenaze li erdê bigerek mere bidê ya piştî mere defin û pê jî mere kari bide wê îsqata wî. Ê ka me Seyda bipirsin. Xwedê xêra we qebûl bike. Ser çava ehle we sehla. Êvara we bixêr. Xwedê rehetiyê bidê we şeva mênê xweş. Seyda ev Temaşevanekî me dibê mesela va pîreka tişoxilin nava malê de îşê erda de nav heywana de falan filan û tu dî emeka wa heye carna bê xebera zilamê xwe ew jî mesela min jî tiştekî ku bidine hevdû û bi xêra xwe bişiyêne Efxanistan bişiyêne Filistîn û falan ve yaxud da deverna dî de bidin karin bê izna zilamê xwe xêra bikin. Ana ku pîrek malê wê hebe, ji xizmeta destê wê, ji hediyê ku werin destê wê kare bike û mesela ji mehremîsta xwe kare sedeqe bide û bê mêrê xwe. Jê îzin bixwaze çêtir e lakîn îzin nede jî kare bê wî sedeqe bide. Lakîn ku ji malê mêr bide, îzna mêr be xêr jê re jî heye ji mêr re heye. Lakîn ji malê mêr bide bê îzna mêr be xêr jê nayê. Belê Seyda. Temaşevanê me yê dîtirê dibê mesela va zarokê em bêjin kurik tê 15 salî muhtemelen nava aîlê de sorun hene ku heta hatiye wekî kirin. Bav ku em bêjin ku birdê kurê xwe ji malê wî nezewcînê di wê xisûsê de qey ne wezîfa bav e ku 15 salî jî bê meztir jî bê ku kurê xwe bizewcînê wî mezin bike û ihtiyacî wî nake bi cî bînê. Di vê xisûsê de wezîfa bav heta kengê sê de yanî Ana wezîfa bav mesela ana di urfa me de zewaca kurê li ser bavê biye wacib. Ev ya ferzkî urfî ye ne şer'î ye. Lakîn di urfê de wisa biye. Mesela kur Wextê ayrî bixebite û bi xebata xwe karibe xwe bizewicîne wê xwe bizewicîne. Wextê tevî bavê bişixule û ji bavê re bişixule gere bav wî bizewicîne. Ku nezewicîne ev ya heqê wê şixula xwe kare ji bavê xwe bistîne. Yanî ücretilmîsta xwe heqê wê şixula xwe ji bavê xwe bistîne û here xwe pê bizewicîne. Belê Seyda. Dîsa ev temaşevanê me ku ji Diyarbekir dîsa telefon kiribû dibê ev cenaze hinga ku hê miho defin nekir bê miro îsqata wî bidê an pey ku miro wî defin kir miro îsqata wî bidê. Ana ku cenaze wesiyet kiribe gotibe hûn ê ev qa wesiyeta me bidin hûn ê îsqata me bidin ji xwe dibe ferz. Belê Seyda. Hindî ew ê bidin. Lakîn Mesela wî def nekin heta bi saxiya xwe bide, xêra saxiyê bi sedê piştî mirinê ye. Mesela ew bi saxiya xwe tiştê ku îsqata wî ye û tiştê wî be û xêr û xêratî wî bide, yek bi sedê ê piştî mirinê ye. Îcarê heta di mezhebê Îmamê Henîfî de ê piştî mirina wî nedin jî kare nedin. Mezhebê Îmamê Şafî de ku wesiyet bike gere bidin. Ê ku wesiyet bike gere bidin ew jî xêra wî kêm e. Îcarê mesela wextê ku wî defin nekin bidin çêtir e. Defin bikin jî çêdir. Hele özellikle ji bo deynê wî nake ku acele bikin ne çêtir e sêde mesela ji îsqatê zêdetir deynê wî nake ku hebin û zûka hebin dawî acele bikin çêtir e. Belê sêde li ser telefonê ji Ankara temaşevanê me. Alo. Alo, dengê televizyona xwe kêm bikin. Alo, selamu aleykum Seyda. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Ez xulam wala pirsekê me Seyda. Estağfurullah kerem kin pirsa xwe bikin. Ez xulam vêga rojiya miro ku miro nizam be qezayê miro heye yan tine û miro qeza bike ji xwe re bigire keferatê wî heye ez xulam an tine. Kam Seyda pirsin? Ez xulam pirsekê min ê dî jî heye ser dirana ku van împlat çêdikin ez xulam diranê vîdelî ka ew çî qeder caîz e ne caîz e ez xulam Seyda wî ji me re bigota. Em wê jî pirsin înşallah teala. Selamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat şeva menê xweş. Ji Diyarbekir temaşevanekî me ser telefonê. Alo. Alo Diyarbekir. Alo. Dengê televizyona xwe kêm kin xêra xwe kerem kin. Alo, selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ee, bağlandım değil mi şu anda? Evet şu anda canlı yayındasınız. Sesinizi güzel alıyoruz. Buyurun. Hocam hayırlı programlar. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, hocam ben bir şey sormak istiyorum da. Şimdi e, eşim namaz kılmıyor evde ama e, beni illaki diyor Umre'ye götür. Bu konuda hocamızın görüşünü merak ediyorum. Tamam Seydamıza soralım. Tamam. Başka var mı sorunuz? Şu anda yok. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. Allah'a emanet İyi olun. akşamlar diliyorum. Hayırlı programlar. Sağ olun. Teşekkürler. Ee, Seyda temaşevanê me yani dibe ez nizanim ka rojiya min qeza heye û tune ye falan lê belê ku em ji xwe re bi niyeta qezaya rojî bigirin ma çi ye qey? Caiz e ne caiz? Niyeta qezayê rojî bigire qezayê hebin ji xwe dikeve ber qezayê. Qeza tune bin jî sunnet hesab dibe. Tamam Seyda. Bir de dibe implant Ma caize an ne caize? Caize. Çima Caize caize. Musa Seyda. İmplant caize yani. Bele bu Diyarbakır'dan arayan misafirimiz diyor ki yani eşim elhamdülillah namaz kılıyor evde. Fakat özellikle benden umre istiyor. Umre, onu umreye götürmemi istiyor. Namaz kılmıyor. Namaz evet, kılmıyor. Namaz kılmıyor fakat umreye götürmemi istiyor. Ne diyor Seyda? Valla Ben umreye giderse, namazı başlarsa götürebilir. Yoksa e, keyfi için, seyahat için umreye gidiyor, sünnet için gitmiyor. Yalnız e, Seydam e, mesela şimdi belki de o gidiş onun manevi Yani açıdan sebep toparlanmasına olabilir. sebep, sebep olur. Yani sebep oradaki hava. olabilir. Namaz E, namazına kılmaya da yoksa başlar. namaz kılmasa umresi boşunadır. Evet yani o zaman hem namazlı kalsın fakat umreye de götürsün o vesileyle inşallah Şimdi namaza başlasın. namaza başlasın diyorsunuz. Başlasın. O şimdi beni umreye götürsün. O ben söz veriyorum ki namazımı da terk etmiyorum. Evet tamam Seyda. Tamam Seyda. Ee, ji Erzurumê mêvanekî me serxetê. Alo. Selam aleyküm Seydayım. Ve aleyküm selam serçavim ehle ve sehlen. Çali başı Seyda. Rahmel dev bavê ve hûn çawa ne hûn jî baş im selameten. Xwedê rehma xwe bavê te ke Xwedê ji te razî be teşekkür. Bava me Seydayê xwe sorî kî pirsin Seyda. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Em got divê niha îca jî tiştekî ha derketiye divê li pey milyon fasê nayê xwendinê tiştî wer heye tune. Me dengê we baş fêm nekir we got çi careke dî bêjin? Me got tişkî aha derketiye nava mileta. Çi derketiye? Divênê Çi derketiye? Fathe tune Fathe ji milyara nayê xwendinê tişkî wer heye tune. Fatiha ku dibêjin dibê Fatiha ji miriya re nayê xwendin. Hûn wê dipirsin. Dekam dekam seyda pirsi ka seyda wê çi bêjî. Ez ê tişkî din dîsa pirsin te. Tamam kerem kin. Divê meriv dikare helala xwe şîrê wî bixwe. Tamam em ê wê jî pirsin. Yani Te hela xêra xwe wî jî bipirse. Tamam tamam em ê wê jî pirsin. Tamam, Serçava xêr û selamet bin. Ehlen ve sehlen. Ji Qeyserê dîsa mêvanekî me serxetê wê jî hildin û peyre. Alo. Selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Seyda hûn çawan in baş inşallah. Emel dê û bavê we hûn çawan in hûn jî baş in. Elhamdülillah Xwedê ji we razî be. Seyda siwalekî me hebû. Kerem kin. Ev gece namazda yanî teheccüdê de Seyda min carek pirsîbû net cewab min negirte. Însan teheccüdê de bi kurmancî wê ya bi tirkî. Di secdê de kare dua bike nikare yanî. Di secdê de, di secdê de dua û bi tamam em ê ji seyda bipirsin ka. Yanî bi kurmancî veya tirkî îslam kare bike. Belê yanî di limêja ferz de sunet de ferq nake û pirsa we ne wisa? Herê yanî di kîja de be em dî ra ji mûrê Filîstînê re em dixwazin bî hawe secde bikin bi erebî nizanin bikin. Tamam. Em dixwazin bi tirkî veya kurmancî em bikin. Tamam em bipirsin seyda inşallah. Başka pirsê we hene? Xweda be seyda silava ke destî radmişin. Xwedê ji we razî bê serçavê me bi xêr û silamet inşallah teala. Seyda temaşevanê me dibê maqey hinek dibêjin dibê Fatiha li ser miriya nayê xwendin. Belê. Hûn çi dibêjin? Wala pêxemberê me ji miriya re dua kiriye. Belê. Fatiha ji wan re nexwendiye. Nexwendiye. Lakîn nîvî Fatihê dua ye. Ulemayê Îslamê, alimê me, meşayixê me tev dixweynin û dibên dibe. Û mesela heta mesela Îmamê Subkî hemen hemen yaştê Îmamê Şafî bîye. Belê seyda. Mesela dibê min jî di heyata xwe de Min digot Fatihe ji miriya re nayê xwendin. Belê seyda. Îca piştî ku dimire yek wî di xew de dimîne dibê wela ana xelq pêş me re Fatihe dixwîne em çiqas xêra wî fayde dibîne. Tabî xewn e xewn nabe delîl lakîn xewnê însanê welî însanê qenc sadiq in. Xewnê wan sadiq in. Yanê Quranî Kerîm li ku bê xwendin Li wê derê rehmet dibare. Yekî li ser mezela Quranê bixweyne Fatihê bixweyne li wê rehmet dibare ê rehmet li miriyê Mesela min wê Fatihê bixwînê û bijî ya Rebî ev xwenda hanêkê ku bi xwe tu xêra û ku jê hasil bûye tu bigihîne ser ruhê van miriya. Erê ji xwe ekserê ulemayê Îslamê dibên xwendina Fatihê Mesela ji miriye re tê xwendin. Belê, hediye. Xwendina Quranê tê xwendin, Yasîn Belê, tê seyda. xwendin. Yanê xwendin çêtir e ji nexwendin. Ev e, ser xetê e, temaşevanekî me heye e, ji Wanê. Alo. Belê Seyda ji Diyarbekir. Alo. Alo. Kerem kin. Selam aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Ez dikarim kurmancî xeber dim ne are? Belê em bi kurmancî xeber din, hûn jî kerem kin bi kurmancî xeber din. Ez sorîkê min Seyda ye. Kerem kin. Bavê min hîç limêj nake. Û yanî em çok şikir em giş xwe limêja xwe dikin, em di rêya Xweda û Resûlê Xweda de ne. Elhamdulillah. Û bavê min carna dibê ez heqê xwe li we helal nakim. Belê. Eceba yanî em jî çimî dikin, me jî pir jê re yanî em pir jê re baş in jî û carna jê baş ma dibêje eceba heqkî bî qasa pir ser me heye tune diye. Belê em ji seyda pirsin. Başka pirsê we hene? Na. Baş e şeva min ê xweş bi xêr û silamet bin ehlen û sehlen. Emanetê Xuda bin. Seyda ev temaşevanê me ku pirseke wî dî hebûye Erzurumê dibê ku insanê zilamekî mesela şîrê pîreka xwe. Bixwe ba çawa ye? Kare bixwe. Kare bixwe ne wisa Mesela tevî şîr wextê ku sebî kêmî du salî be şîrê yekî bixwe dibe kurê wê. Lakîn du sal qediya du salê wî berjor qediya. Ji şîr qut bû bê kare bixwe. Şîr qut bû kare bixwe. Ew jî kare şîrê pîreka xwe. Belê Seyda ji Qeyserê temaşevanê me ku dibêjê Di sicdê de em bi kîjan em nizanin bi erebî dua bikin em bi kîjan em bi zimanê xwe mesela kurdî veya tirkî em dua bikin ma çê dibî. Wela bi dilmêjê de ji xeynî erebî bi zimanê dinê ez pir geriya me jî min nedîtiye. Belê sêd. Yanê mesela bi dilê xwe de di qelbê xwe de dua bikin xwezî bi tirkî bi kurdî û ya jî mesela Rabbena atina fid dunya heseneten ve fil ahireti heseneten ve qina azaben nar. Avê duayê bikin bi tûnî dua tê de mewcûd in. Tamam Seyda. Baş Seyda. Seyda ji Diyarbekir ev xwîşka me ku pirsa xwe kiribû dibê em ehlî îbadet in em xwe li mêj dikin. Feqet bavê me li mêj nake. Tevlî vî qasî jî daîma dibêje me dibê ez heqê xwe li we helal nakim. Ma em gunehkar dibin yanî. Vê xwişka me dibê em her heqî wî jî bi cî tînin. Belê. Ê her heqî bi cî tînî heqî wî li ser we tune kî ku heqê xwe helal neke. Gelo çima wilo dibêje? Eceba nizanim qey yanî. Pîreka wî miriye ka çawa bî. Ya em dîsa jî bêjin bila dîsa jî ku heta karibin welew li mêj neke jî dîsa jî insan olarak ewlat olarak heqê dê û bava ser ewlada ranabe. Belê sêda. Yanî mesela ana ewê hîsabê xwe bide Xweda û li mêj nake. Û mesela heqsiyê li van ewlada jî bike. Ew ê hîsab bide Xweda lakin vana dîsa lazim e ser wan pê re qencî Dîsa bila qencî bikin Xweda belkî dê inşallah. we sahîb ma fî dunya me'rûfen. Dinyayê de bi wan re bi me'rûfî bi qencîtî hevaltî bikin. Belê Seyda. Seyda em dikevin nav gelê temaşevanê hêja. Em ê di pey navbirekî de inşallah careke dîtirê li huzûra we bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanê hêja di pey navbirekî kinda careke dî em li huzûra we ne. Seyda em pirsê xwe didomînin. Mêvanekî me pirsîbû gotibû ev Katılım Bankası karê ku didê hûn di heqê wê nake de çi dibêjin? Katılım Bankası hefta berê yekî pirsî wek mechûl pirsî me baş fehm nekir. Go go ku ev banka banka kar payî. Wî şeklî pirsî bû got bu banka kar payînî versa caiz midir değil midir ama herhalde mexseda wî ev bû sankî wisa xuya bû vê paşiyê. Yani ku mexseda wî ji van Katılım Bankasıya meriv pere bide wan û ew jî Tiştê zêde bidin meriv ew helal e. Çimkî Katılım Bankası mesela Kuweyt Bankayê ê dinê dibên em faîzê nakin. Em tîcaretê dikin. Bi tîcaretê jî 5%, 10% em ji xwe hiltînin ê dinê kara dinê em didin mişteriya. Mesela wextê ya xwe 10% 5 mesela didin mişteriya ew helal e. Mesela yüzdelixa karê belî bikin. Lakin kar çiqa tê belî nîne. Yüzdelixa karê meselê 10%ê wê ew ê bidin. Lakin mehê çiqa tê gere belî nîbe. Ku belî bikin dibe faiz. Belî nekin wê çaxê caiz e dikarin bidin. Ji wan re helal e. Belê Seyda. Ji Bitlîsê temaşevanekî me ser telefonê. Alo. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kerem kin. Sualek min Seyda re heye. Kerem kin suala xwe pirsin. Derheqê kefaretê sondê de. Belê. Niha kîjan sond kefaret lê dikevê? Belê. Û meriv kefaret çiqa diderê û meriv bide kîjan kesa? Belê, maşallah te sê pirs kirin. Ya meriv bide ev quruluşa STK bide van quruluşan eceba kefaret meriv tê cî yan meriv kes kes hebû hebû bide merivan. Belê, kam sê da pirsin? Peki hêviya duan dikim. Ser çavê min xêr û silamet bin emanetê Xwedê bin. Belê Urfa kerem kin. Selamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullah. Gerek me got bana şanlı Urfa, me got Urfa heqê xwe helal kin. Xwedê ji we razî be inşallah. Xwedê xêrê bidê we. Kerem kin. Selamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullah. Em li we guhdarî dikin. Kerem kin dengê televizyona xwe kêm bikin. Em ê çêtir je fêm bikin. Xwedê te wa rehet û baş î. Xwedê ji we razî be. Hûn çawa ne? Hûn jî baş înşallah. Min got pirsek min ê bê seyda pirsika. Min got Kerem mere kin. nere hecê. Kerem kin pirsa xwe bikin. Mere hî neçû hecê mere kare here umrê ye yanî. De kam ji seyda pirsin. Başka pirsê we hene? Ta rehma Xwedê sî dê bav êvarê ew bibin baş. Ser çava emanetê Xwedê bi xêr û silamet bin. Belê Seyda ev temaşevanê me di vê mesela wekê de başka çi gon bêjin tune ne usta Seyda Xatilman qizda ev temaşevanê me dibê kîjan sond kefaret lê dikevê û ya di duwa jî kefaret çiye mo çiqasî didê û ya siya jî mirov bidê kî aslında sê pirsa dikî. Belê. Belê Seyda. Asasen kefaret Sondê leğw û kefaret jê re tune. Xweda dibê la yuaxîzukumullahu fî leğwî bîleğwî fî eymanîkum. Xwedê Teala bi xeberdanê we, yemînê we leğw we muaxeze nake. Mesela wella ewa, wella ewa, wella la Yani bu bir adet, ne ku binyeta sondê bê. Adetiye ew ya kefaret tê tune. Lakin wellahîn, bîllahîn, tellahîn. Ez filan tiştî nakim û bike. Filan tiştî min nekiriye. Heta yemîna xemûs, şerîet vê kefaret jê re tune, lakin dîsa yemîna xemûs ku însan bi vir son bixwe. Kiriye û sond xwe bê min nekiriye ew yemîna xemûs ya tê gotin. Yemîna xemûs yanê ew sonda ku xwe yê xwe xems dike, noq dike di agirê cehenemê de. Lakin yekî bê ez sond dixwim ez filan îşî nakim û çû kir ew ê kefaret bide ya wê kolekî azad bike, kole ji xwe ana tinin ya wê deh feqîra Têr bike. Yanê mesela serê sibê û êvarê deh feqîra yêmekê hişk ew ê bide wan, ew ê pê îdara xwe bikin. Heta mesela ulemayê me yê berê gotine kulmkî genim tehzîb xwe tehzîbul gaye xwe yê wê dibê mesela îro di vê esrê de meriv bi wê fetwayê bide eyb e dibê. Kulmkî genim bi kêra çi tê? Wê çaxê kulmkî genim ji Medînê dihatin barkî genim ji Şamê dibirin hawê ku barkî zêr bibin. Kulmkî genim wek kulmkî zêr bû. Îja îro dinya tev bûye genim. Genim ev rabe kulmkî genim bide eyb nîne. Mesela ew ê feqîrkî serê sibê êvarê têr bike, serê sibê li gorî goşt û li gorî tirşik û li gorî xorina wî ê bidê kê. Êvarî yî bidê deh meriva ew ê ya têr bike ya jî ew ê bi cil bike. Yekî cil bike, cil feqîr be, atlêtkî bikire, gomlekî bikire, heta gorekî jî bikire çê dibe. Û ku van her sê tişta jî nikaribe bike, Ew ê sê roj rojî bigire. Lakîn mesela yekî ku nikaribe van her sê tişta bike tune ana. Belê Seyda. Ji Erzurumê temaşevanekî me ser xetê ye. Alo. Alo, selam aleyküm êvara Aleyküm selam. Xwedê ji we razî bê bi xêr hatin. Xwedê ji te re jî razî bê êvara we bimîne bi xêr. Rehmel dê û bavê we. Kerem kin pirsa xwe bikin. Ez ê seba vê krediyê motora û bankê ji Seyda tişkî pirs kem. Eva gelek temaşefan dipirsin qoniyên net navêjin, açix navêjin. Yanê dibên em ji bankê vê motorê digirin ser heywan din ser erazî din. Na tişkî wer tune. Banqe dîrekt te re qise dike. Faîza wê aqasayê aqasa faîzê eklemîş dibe. Aqasayê tu yê bidî aqasa faîzê bidî goreyî motora dide. Yanî eva helal e heram e. Em pirsin Seyda înşallah. Temam hadi êvara Ser çavê min bi xêr û silamet bin înşallah emanetê Xwedê bin. Ji Wanê temaşevanê me ser xetê ye. Alo. Selam aleykum Seyda. Aleykum selam. Wan Ercîş kerem kin. Min ê ez xulamê Seyda me. Xwedê ji we razî be înşallah. Pirsekî me heye. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Ez emeklî me. Belê. Ji eva presyon faiz heye. Promosyon. Min mela pirs kir divê heram e. Tamam belê heram e hinek jî divê ku tu bistînî Bidî feqîra helal e. Belê. Je ku mesela ku evê ez bistînim bime feqîra me nakeve binê wa balê wan wisa helal dibe. Ê ka em Heram e ka çi helal dibe. Belê em ji seyda pirsin inşallah. De xatirê we me. Şeva menê xweş, emanetê Xweda bin, xêr û silamet bin inşallah. Seyda temaşevanê me gotibû berî hecê ku mirov here umrê ma caiz e qey em hotkarê vê tiştî. Caiz e ma çima ne caiz? Belê seyda. Temaşevanê me dîtirê dibêj banqê hinga xelk dipirsin li be zehf rast ew kî nakive belkî nizanin îcabin de îfade bikin. Mesela hinga mo çêj banqê motorekî te ji xwe re bikirê tê herê banqê wê qirê dî muhtemelen din ne wisa seyda. Yosa motora nadin. Motor li ser çeqesa didin. He, ser çeqesa didin. Mesela motora ku bi deyn bidin û fiyeta zêde bavên serê û helal e. Mesela malê bi deyn, mêrik malê xwe bi deyn bide kare fiyeta wî zêde bêje. Belê. Îcarê ku mesela pere bidê kê pere indî çawa ew bike lakîn ku ez zanim motorê bi deyn didê kê ji bo ku bi deyn didê kê Heta mesela kêmtirî ê adet didê ke lakîn çiqas zêde bike jî helal e. Ama temaşevanê me dibêje dibê hînga mirov ew kî dike vî îşlemî çê dike banqeş mirov re dibêje hevqa faîza wî ya hevqa nizam çê fiyetê wê ye falan. Yani ke ennehu weke bêje bê faîzê dikeve vî îşê alîkê de. Ana banqa, banqa mesela tiştê ku ne faîz e jî bê faîz. Mesela ana vê ava hanê tu ji vê avê re bêjî îçkiye dibe heram. İçkî be tu bêyî av e dibe helal. Yanê nav, wesif tişta helal nakin, heram nakin. Mesela wexta ku tu diçî ana mesela gubrê ji bankayê distînî bi deyn be dibê ev xwe faîze wî ye. Nabe faîzkî. Bi deyn be ji xwe dikarî zêde bidî. Motorê bi deyn bide dibê ev xwe faîza wî ye. Wextê bi deyn be ji xwe dikarî zêde bidî. Nabe faîzkî. Ev ya ne faîz yani. Ji Diyarbekir temaşevanekî me ser xetê Seyda Misada Wehebê. Alo. Selam aleyküm hoca. Aleyküm selam rahmetullahi ve berekat. Çawa hoca tu baş. Rahmel dew bavê we hûn çawan hûn jî baş inşallah. Xwedê ji te razî şeva min ser xêrê. Xwedê ji we razî be. Faydê piskî ji te bikim. Kerem kin. Min pir ji hoca jî pirs kirî. Hoca em ji yekê ra dişuxile mêrik dê gelê ra min teva gir ser faîzê yî. Dibê Berê ke min faîzê dayî dişuxile. Îja em jî karî wî dikin. Îşê baxçî wî, îşê erdî wî filan em giştîkî dikin. Hevalê me dê kî van perê tu ew dikî, vî perê tu hûn pê dişuxilin va pere heram e. Hin jî yê dê îşê we pê neketî helal e. Wer em qerarsiz in. Îja ana programa we temaşe dikim. Belê. Birha min got ez ji we pirs dikim filan we ji min re duyên çi? Înşallah em seyda pirsin. Çêbû abim? Ê tamam xoca. Baş e. Hûn me hûn me temaşe bikin. İnşallah seyda we cewaba we bidê. Şeva bimênê xweş. Xêr û selamet bin emanetê Xwedê bin. Ji Wanê temaşevanekî me li ser xetê ye. Alo. Seyda ev promosyon temaşevanê me pirsî bû gotibû promosyon ma heram e helal e hinek dibêjin dibê bidine feqîra hinga mirov bidê feqîra moj vî webalî xilas dibê. Ana promosyon Faîza banqayê. Yanê banqa maaşê memûra ê emekliya di banqayê de berî wî dide wan, îcarê evana banqa pê wî tîcaretê dike, pere qazanc dike, bi faîzê qazanc dike, îcarê dewlet ji wan dibê bitîne hinkî bidin xweyê pera jî. Îcar vana ji wî didin xweyê pera. Ew faîza banqa ye. Mesela faîzê Ji însan re heram e, gere îlla ji banqayê bistînin. Ji banqayê re bêlin, pêxemberê me di laantullahî alel mesela laantê lil faîzê ê ku dide û ê ku dixo. Ê ku dide jî lê laantê aniye. Ê tu faîzê didî wan. Gere tu ji wan bistînî û tu bidî feqîre. Ji feqîre re dibe helal dibe, ji feqîre re helal e. Zekat ji xwe yê xwe re ne heram e. Zekat ji zengîne re ne heram e. Lakîn ji feqîre re helal e. Ev ya jî wek zekatê ye. Zekatê mesela ji zengîne re heram e, ji xwe yê xwe re heram e, tu ji wan re bêlî heram e, lakîn tu bidî feqîre helal e ji feqîre re. Belê, bila wî wextê bila bistîne û bide feqîre. E, bistîne û bide feqîre gere. Tamam Seyda. Ji Diyarbekir temaşevanê me gotibû yekî ku em li barê dişuxulin, di îşê wî nake dişuxulin, gelera wî nake dibê hemî faîz e. Hemî faîzê te gelera wî nake. Îce hinek dibêjin me dibê gava hûn balê bişuxulin yani maaşê ku bidê we jî heram e, hinek dibê ne heram e, kesê da dibê çi? Wala ku hemen bi qederê ku maaşê wan da wan jî helal di malî wî de hebe helal e. Lakîn ku tune be mesela vana mecbûr balê dişuxulin ew indî biye gune di stiyê wî de ye heram kî di meriv pê Mesûl nabin. Ew ji wî re heram e lakîn ji van îşçiya re helal e. Belê Seyda. Ji Stenbolê temaşevanekî me li ser xetê ye. Alo. Alo, selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kerem kin. Hocam ev beyan ha yekî ji Seyda pirsî bû ser vê mesela got motor ji banka Huseyînî ez ê harim bêjim mesela got ez herim ji ji banka ji ji qertê ji xwe re motor bikirim. Malum e wextê ez pêşim bikirim bi 40 dê em wextê ez qertê bikişênim 55 dê. Ev çawa durma wê Seyda? Tamam em ji Seyda pirsin inşallah. Tamam Rahman dê bavê Seyda mênet xweşiyê de. Şeva mêne xweş emanetê Xwedê bin Xwedê selametiyê bide we inşallah. Temaşevanekî me ser xetê. Alo. Seyda ev mesela banqê û motora evî camêrî vî şeklî go. Hûn çi dibêjin? Jî ana dibê ku ez pêşim bistînim 45 ye. Belê. Ku ez bi bi deyn bistînim. Bi deyn bistînim 55 ye. Helal e. Helal e. Qarşî deyn da millet kare malê xwe fiyeta wî zêde bêje. At qarşî wî deynî da mesela. 10 milyar e zêde dibêje. Belê Seyda. Wî wextî pirsekî me dîtirê em dixwazin Seyda bikin Seyda. Ev pîrek li malê ji xwe re ew kê çê dikin Seyda. Yani wextê tiriya malûma sîrke çê dikin. Ji tirî ji ka dina ber tavê wer hasil ka çawa çê dikin. Dibê hineka gotiye gava ku 40 rojî ew kî bimênê kenehu ber tavê bimînê dibê heram dibê. Dibê îçkî. Dibê îçkî kenehu. Ma wisa ye an newsa yanî ji vê re zemanekî heye an wexta şertê wê çi ye ji bo heramiya wê helaliya. Ev sirke ku were hedê serxweşiyê dixwazî bire heftekî jî mîne Heram e. Lakîn ku nebe serxweşî pê çênebe dixwazî bira sed rojî mîne helal e. Belê Seyda. Belê Seyda. Stenbolê temaşevanekî me ser xetê. Alo. Alo. Kerem kin. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xoce min goze sorî kî sormiş kim. Kerem kin, kerem kin ser çava kerem kin em lo guhdarî dikin. Seyda ev qirêdê qerdê her kes distênê û diçin nanekê jî dikirin bi wê qerdê xwe lê dixin ev helal e heram e yanî ev qirêdê qerdê. Belê kam Seyda pirsin? Belê. Baş e başka pirsê we hene? Belê ji Ankara temaşevanekî me li ser xetê. Alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kerem kin. Ben Kürtçe biliyorum ama benim e, yanımdaki Türkçe bil, e, Kürtçe bilmiyor. Ben Türkçe söylesem Tamam, olur mu? tamam. Biz Türkçe'de alıyoruz. Buyurun. Belki. Şimdi benim sorum şu. Ben devlet memuruyum. Evet. Ee, şimdi e, devlet faizden, meyhaneden, şuradan, buradan her türlü haram paradan ve helal paradan benim maaşımı ödüyor. Evet. Ben bu maaş bana helal mıdır, haram mıdır? Soralım hocamıza, seydamıza Ben soralım. bu sorunun hemen cevabını istiyorum. Ee, şimdi ben ikinci bir soru soracağım. Eğer bu sorunun, sorunun cevabına göre ikinci soru soracağım. İkinci sorunu da sor öyle kapat. Ha şimdi eğer e, tamam o zaman şöyle yapalım. Eğer e, benim maaşım haramsa yani helalsa e, promosyon da promosyon da %100 haramdır. Faizle hiçbir alakası yoktur. Ben bunu e, geniş bir şekilde e, anlatırım. Eğer benim maaşım haramsa promosyon da haramdır. Çünkü ikisi birbirine bağlıdır. Promosyonun faizle yakında uzakta bir alakası yoktur. Ee, çünkü Tamam, biz hocalara bunu- yanlış biz anlatıyorlar. bunu- Şimdi, tamam, biz ben bunu- mesela ben biz devlet bunu- memuruyum. Devlet e, bana sormuyor. Ben sana Beni vereceğim tamam o sizin kanaatiniz. Biz Seyda'ya soralım. Aynı parayı alıyor 100 milyon. Biz Seyda'ya soralım. Biz Seyda'ya soralım. Siz e, kanaatinizi söylediniz. Biz bunun cevabını Seyda'dan öğrenelim. Bizi e, Teşekkür ederim. Sağ olun. e, ben teşekkür ederim. İnşallah cevabınızı e, Seyda verecek. E, Seyda ev qirîdî qerdî. Dibe ku mesela wisa hatî halê ku wisa xelk nanek jî dixwaze qerd dide falan. Alışverişa bi qirîdî qerdî û rewin çi dibêjin ez ben. Tişkî nabe. Zarara wê nake tu Zarara wî wisa tune. Seyda. Ev temaşevanê me ku vêga ew kî bû bi Tirkî yalnız em ew kî bikin. Bizim bu izleyicimiz Ankara'dan arayan izleyicimiz diyor ki ben memurum. Ama devletin işte bana verdiği maaş nereden geliyor? İşte meyhaneden de geliyor, bilmem kumardan da geliyor, şuradan da geliyor. Devlet ne, nereden getiriyorsa getiriyor. Burada benim bir şeyim var mı? Bu maaş bana haram mıdır, helal mıdır? Maaş- önce bunu soruyor. Maaş onun için helaldir. Devlet helalden de getiriyor, haramdan da getiriyor. Sen devlete çalışıyorsun, aldığın maaş senin için helaldir. Sen kendi emeğini karşılığını alıyorsun. Tabii sen şey, lakin sen o e, promosyon için helaldir diyorsun. Mesela maaşım helal ise o da helaldir, haram Evet, ise onu o da söylüyor. haramdır. Öyle değildir. Bu doğru O promosyon kesin haramdandır. Faizdendir. Faizdendir, o senin için haramdır. Sen- Şimdi mesela bir insan bir insana mal verse, borçla verse, fazla para alsa haramdır. O mesela zaten bu faizden geliyor. Mesela banka o maaşları şeyi ediyor. E, Mesela e, onunla ticaret yapıyor, faiz ticareti yapıyor, faiz üzerine geliyor. O faizden biraz e, maaş sahiplerine veriyor, öbürüsü de kendine e, Hatta Seyda diyor ki mesela kime veriyor? Diyor sen benim bankamdan maaşını alırsan ben sana vereceğim. He, hatta 3 sene alsan 3 sene ile bağlıyor. Onlarla da imzalatıyor. O mesela gidip e, birbirine mesela inat yaparak ya mesela e, Rekabet yapıyorlar diyor yaparak bankalar. o diyor ben fazla vereceğim, o diyor ben fazla vereceğim. Sana hem hizmet ediyor hem sana fazla para veriyor. Niye veriyor ki karı olmasa? Orada kar ediyor. Senin maaşını e, ticarete sokuyor. Ondan fazla e, faiz alıyor sana O zaman veriyor. şunu söyleyebilir miyiz Seydam izleyicimize? Sen e, çalıştığının karşılığını maaş olarak alıyorsun. Bu maaş devlet nereden getiriyorsa o seni ilgilendirmez. Sen maaşın sana helaldir. Ama promosyon ise senin hak ettiğin bir para değildir. Devlet seninle bir anlaşma yapıyor. 3 yıl benden maaş alacaksın. Bunun karşılığında ben sana bunu vereceğim. Karşılıklı anlaşma banka mesela hak etmediğin bir parayı e, sana faizle verdiği için. çalıştırıyor. Banka Evet. o parayı faizle çalıştırıyor. Dolayısıyla o Faizinden haramdır. Kısmı sana veriyor, haramdır. Promosyon haramdır her halükarda. Bunu bu şekilde. E, Seyda pirsekî me dîtirê heye ez wê jî dixwazim ew kê bikin û em ê pirsê xwe e, xilas bikin çünkü wextê me jî hate dawiyê. E, Ev insan di heqê mîrasê de mesela insanekî ku wefat dike e, mesela diya wî bavê wî hene û pîreka wî heye. Wê çawa bike Seyda vê ew kê wê çawa e, leva bike malî werê leva kirin? İnsan kî ku bimire, Belê. o zarokî wî tune bin. Belê Seyda. Pîreka wî hebe, diya wî hebe, bavî hebe. Pîreka wî ji çara yek jê re. Belê. Ku zarok hebin ji heşta yek jê re. Belê. Ji bo ku zarok tune bin çarek jê re ye û diya wî jî sêya yek jê re ye. Ku sêya ew jî ku birayê wî tune bin. Birayê wî deh heb sê heb hebin ji şeşa yek ji dê re. Ku birayê wî tune bin ji sêya yek ji dê re û bav jî esebe malek çi bîne ji bavê re. Bavê re dibin. Belê Seyda. Xwedê ji we razî be Seyda. Xwedê xêra we mezin bike. Xwedê ji we razî be. Temaşevanê hêja em îro jî hatin dawiya bernama xwe. İnşallah Teala heta hefteyekî dîtirî dîsa roja êvara înê roja pêşembê saet li heşa micareke dîtirî Xwedayê Teala canê saxî bide min huzûra we de bin. Em tev de bimênin xêr û xweşiyê de şeva bimêne xweş. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.